Piştî mawê xwe ya Seîd zîndanê de derbas kirî, dumahî car çalakvan Umêd Beroşkî hate azadkirin. Dubare ew bi dîtina kesûkar û hevalên xwe şad bû û bêhna azadiyê helkêşa. Piştî salek û sal û nîv yanî salek û nêzîkî salek û 107 heyva ez hatim azadkirin mesela yanî heqê min bû ez bêm azadkirin min min demê xwe yasayê ez hatime dadgehê kirin yanî ew îdanekirina dadgehê min demê xwe yê qanûnî min yê temam kirî û hîç tiştek min nemaye hîç keysek min nemabû belê êdî mafê min bû bêm azadkirin spasiya parêzerê xwe xwe bexş dikin malbata xwe dikin xelkê Duhokê û xelkê hemî Kurdistanê dikin ku bi cidî serxet bûn. Kesûkarên sizadayên Badînan jî bi azadkirina Umêd Beroşkî dilxweş in. Ew dixwazin hemî bêgunehên Badînan bi zîtirîn dem bêhne azadkirin. Lê wela gelek keyfa me hatî bi xwedî heşk û harî wan hevaltî hatîne azadkirin. Daxwaza serkeftinê bû kak Umêdî dikin dilxweş bîne bi hatina wî. Harî wan û hevalêt wî hemdila Beriya çend roja jê çûne muwacehê ku îrada wan di zîndanê ve geleka mezin e û em serbilind in û wereya wan jî geleka berz e. Em çi cara azadkirina Harîwanî û hevalêt wî biryara çi efwa û lêborînê taybet nakin çiku eslan ew ne tawanbar in da em daxwaza efwa ji kesê bikin û. Dê wekû Duhok ev roke li Duhokê me çi keysêt Bijîn em weko grûpê parêzera beşdar me li Duhokê de nemayne me çend keyseke diyê li Hevlêrê mayn ku yek ji wan keysa Bêrîvan Eyûb e em beşdarîn di keysa wê de li Hevlêrê û kesên diyên zîndanê de kesekê heta ev roke bo me wekale neçêkiriye em bêjîn ku em bîrkarderê wan bîne û biçîn berevaniyê ji keysê wan bikin. Umêd Hacî Baroşkî li hejdehê meha pênc ya sala 2020 e hate desteserkirin û heft kêl ser hatine vekirin. Nêzîkî du salan zîndanê de ma û li 22 meha du ya sala 2022 ê hate azadkirin. Azadkirina Umêdî umêdek dilê dayikên sizadayên Badînan de çand ku li demekê nêzîk cegerên xwe hembêz kin. Amed Birîfkanê, Kenalê Esmanî yê Peya, Dihuk.